We xerabî ji min re xwest lê Xwedê ji min re vegerand qencî. We xerabî ji min re xwest lê Xwedê qencî bi min kir. Ev gotin gotinê Yûsêf e, Yûsêf lawê Yaqûb e û Yaqûb jî lawê Îshaq e. Ev çêrok di pirtûkê pêrûz de ye. Lê ez ê ser re derbas bibim, we xwe jî ne xwe bi xwe di pirtûkê pêrûz de vê çêrokê bixwînin û sekin. Birakine Yûsêf, Yûsêf firotin. Ê kirîne jî paşê bi xwe re birin li Misrê û li Misrê artiqê Yûsêf mezin bî û li Mislê jî û li Misrê jî batine dan Yûsêf. Paşê Yûsêf jî kirin zîndanê. Nêzîka 12 13 salan kêm zêde Yûsêf di zîndanê de bê sûc bê gune bê guneh tê de ma. Bê sûc û bê guneh di zîndanê de ma. Lê dawiyê biryar ji ezmên dihat ji Firewn re ku Yûsêf ji zîndanê derxîne. Û paşê Yûsêf bî padşayê Misrê. Û dîvro jî li dinyayê, li bajarnê derdorê û li dinê wê çaxnê xela çêbî. Birçîbîn çêbî. Biraknê Yûsêf neçar bîn ku berî xwe bidin ber Misrê ji bo ku xwarin vexwardinê ji derê hînin. Û paşê ras Yûsêfî tin, lê Yûsêf nas kirin ku ew birakê wî ne. Lê hewna lê wan di dilî bî navberê ku Yûsêf birak e an ne birak e, lê Yûsêf hemû hema xwe ji wan re aşkere nekir. Lê paşê dem derbas bî Yûsêf xwe ji wan re xuya kir ku ez birakê we me. Erê îcar pir tu çêbî me got em ê ser re derbas bibin. Gotinê Yûsêf ji biraka re ev bî ku we xerabî ji min re xwest lê Xwedê ji min re qencî çêkir. Xwedê qencî bi min kir. Erê, îcar em ê çi ji vê çêrokê, ji vê meselê rastî hîn bibin? Dijminên Kurdan, cîranên Kurdan, ê derdorên Kurdan hew jî sibê heta hêvarê xerabî ji wana dibare bê sinûr e. Yanê balê xwe bidin li Hesekê wê qormo ille me kirine serî xwe ku tenê erebî bê û xelkî û derê jî piraniyê xwe kurd in. Erê. Îcar vê qormo seke bî cara çarê radikin. Dîdinin û kurd jî radibin wê qormê radikin. Îcar cara pêncê û ê şeşê meseleyê bi ku derê gînê? Hevû gerek vê pirsên ber bisekinin. Erê. Îcar niha xwestekê min ji Xwedê çi ye? Xwestekê min ji Xwedê ku vê xerabiyê ku bi Kurdan dikin, ên ji Kurdan hez nakin, sibê heta hêvarê xerabiyê bi Kurdan dikin, duayê min û xwestekê min ji Xwedê ev e ku vê xerabiyê vana ji Kurdan re vegerîne qencî. Wê qenciya jî bila bibe sebebê azadiya Kurdistanê. Bila ya Xwedayê me, hey serwerê me, ey rêberê me, ey padşayê erd û ezmanan, te dinya hemî bi gotina xwe afiran, em niha ji te dixwazin ku Te roperîn di nav me Kurdan de dest pê kiriye. Lê mayê ku tu me bi rêxînê, tu me têkê kolan û derbas bike. Ji bo ku bi dest û linginê me tu vê zordariyê li ser me rake. Vayê tu dibînê ya Xudan, sibê heta hêvarê yên ji Kurdan hez nakin, xerabiyê, pîsîtiyê bi Kurdan dikin. Ey Xwedayê me, ey Serwerê me, ey Rêberê me, dakeve. Dakeve vê xerabiyê vana bişewitîne. Vê xerabiyê vana rake û ji Kurdan re bike qencî, ew qenciya jî bila azadiya Kurdistanê bê. Em benda te ne ya Xwedan, ku tu qenciyê, başiyê bi miletî Kurd bike. Emîn.